Me biryara dayî hemî ew bendêt ku di wê beyanê de, beyana reqem 12 li sîhî adara sala 2021 hatiye derêxistin, hemî wekû xwe dê cêbecê bin. Û ev babete bi tenê qedexe hatinûçûnê yan girtina cihê giştî çareser nabît. Divêt em hizra xwe biguherîn, divêt em kultûrê xwe biguherîn, divêt em boçûna xwe biguherîn. Eger em ser vî kultûrî û ser vê boçûna û dab û nerîtê di xwe de berdewam bîn, mumkin nîne em bişên ser nesaxiya koronayê de zal bibîn. Wextê em bêjînê ku divêtin cihê giştî bihêne girtin, dikan û bazar û mol bihêne girtin, qutabxane û cihê diyê giştî ku xelk qest ketê bihête girtin, pê manayê nine ku em vê malê biçîne mala he. Cihê daxê ye ku rast e, yanî gelek ewîdî rêkar yê tund yê tatiye berçav wergirtin û hêdî hêdiyê têne cêbecêkirin, lê ev e bi tenê kafî nîne. Em daxwazê li xelkê me dikeyn. Temas û seredan û ev berêkkeftine kêm bibît. Rica en seredana êkûdû neken, rica en hatinûçûna malê êkûdû neken. Ev cihê di qerebalix lê peyda dibît her rengekê hebîtin saet neh nehî şevê dê hêne girtin heta roja paştir saet şeş. Maeda nexweşxane ve dermanxane ve klînîkê doktora. Yanî ewa sehê bi wa metrûke ka ew dê çi biryar den. Hemî ev cihê dî dê hêne qepatkirin saet nehî şevê heta şeşî spêdê.